Ji dolabê ve dest pê kir? O zarokî ji xwe çûne findiqa. Mala birayê min evê sibê birayê min ji malê dertê zarokî ji xwe çûne findiqa pîreka wî zarokî hate ji xwe çûne findiqa. Birayê min serê sibê ji malê dertê o diçe saatek tê diçe cîran telefon dike dibe were agir mala te ketiye. Tê rat bidine ra agir pê ketiye tiştek nemaye. Oda wî alî agir pê neketiye ew jî îtfaiye avê tiye teniyê û filan ew de jî tevçiye. İnsanekî pir mağdur e, însanekî deyndar e. O pîreka zarokî ji xwe re îro ser rojê wan re çûne findiqa. O em ji xêrxwaza yardimekê ji wan re dixwazin. Ji cîrana yardimekê ji wan re dixwazin. Tişkî wan nemaye, cilekî wan nemaye, erzakekî wan nemaye. Ez Muxtarê Taxayê li hême. Vê sibê hinek îtfaiye hatin, em jî li ziyan em çûne ciyê ku lê agir bûye. Maleka pir feqîr, navê Hesen Altun e, 6 heb zarokî wê hene nüfusê mala wan 8 hebin ser lê wan. Pir feqîrin, pir perîşan bûn, pîreka wî û 6 heb zarokî biçûk ji xwe re çûbûne findiqa bişuxulin. Ew tenê li mal bû, deyndar bûn, pir perîşan bûn. Gotin belkî em çend qurşa ji malka xwe min deynê xwe bidin, ew ji rebena wa agirgirta xêniyê wan. Zêde mağdurin, ez ji waliyê me, ji belediye başkaniyê me, ez yardimekê ji war dixwazim, ez dixwazim ku alîkariyekê bi ware bikin. Geşten em îsan layîqê alîkariyê ne, pir perîşanin, pir mağdurin. Em tiştek ji ware nemaye û ev însaniya henakê elbettekî ji ware xwarinek, lebas, tiş ware lazim in. Em dixwazin ku alîkariye bi ware bêkirin. Em şahidin ku ev însaniya henakê geşten mağdurin. Zêde perîşanin û zêde muhtacin. Em alîkariyê ji temamê welatiyê me dixwazin. İnsanê ku bixwaze alîkariyê bi ware bike. Îlo mehlesî 640 sokak no di doya Darûdinên.